Roşilat başur. Roşilat başur. جوان يكي عالم ويروح تاريخ وميرتي جوان يكي عالم ويروح Ji bernameya ger û geştê xemla welat bi reng û dengên bihişt û süriştê silav û rêz temaşevanê nêja ez evro li bajarê Sînorî yê başûrê Kurdistanê li Hewremanê me xemla welat li Hewremanê dest pê dike. Li Hewreman beldeya Biyara jêra dibêjin li çarşiyekî dîrokî heye li vî Biyarayê kel û pel û tişt û pêwîstiyên jiyana rojane difroşin. Ev çi ne nahûn dibînin? Em dibên kulav, ew dibên kulabal. Kulav li cem şivan li xwe dikin. Lê li vir çi dikin? Li vira bi vî rengî çê dikin. Ev bi taybet çandekî aydê mintiqeya Hewreman e û Kurdên Roşilat û yê başûr yên ku li ser Sînor vanal xwe dikin. Ha mêr bin, ha zarok bin her vanal xwe dikin. Eva jî gelo ji min re bibe ez biceribînim. Nabe eva? Küçük e. Çend liraya eva? Çend dinare? 10,000. Şunaki gene kaçıyor. Vallahi. Ama şahane neşa. Li biyara mez, biyara li herime Hewreman cihokek derbast be dengi avette ve vi bahara xoş kulabalê milvire lewra hujvira dêjin kulabal ev her di goyê wî weke kêvrîşka çima hene bi rastî ez nizanim lê ez ê bipirsim. Ev cihoka taybetmendiya wî çi ye? Ev milê min ê çepê başûr e. Milê min ê rastê jî Roşilat e. Yani ev cihoka ku hûn dibînin ev nekê min ê hanê anha li Roşilat e, ev nekê min ê hanê jî bivorin ev nekê min ê hanê li başûr e, ev jî li Roşilat e. Roşilat başûr. Roşilat başûr. Bê vîze, bê pasport. Derbasî Roşilat bûm, derbasî başûr bûm. Taybetmendiyekî ev Sînorê hanê nêzîkî kilometrekî dirêj dibe hemmal milê min ê rastê beyercan tu dikarî berê xwe aha bidî. Ev der Roşilat ev dar û berê ku hûn dibînin li vir ne asayiş ne derwaze li ser Sînor tiştekî çine ji xwe xizmê hevin diçin. Li gel min kek refîq heye. Merheba kek refîq. Hoş baş. Jiyan baş. Ev me çi hal e ciwan bûme xweş bûme? Ewa pê alên ême ferencî be hewramî. Hewremî. Be soranî pê alên kulabal. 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 Belê. Yani kulabal yani em balanê Tu pê başûrî weniye. tu li başûr be ez jî derbasî Roşilat. To çûte naw Oha. Rojalatî Îran. Baş e. Bana kel xwe dikin. Ama li navçê hewramana dirîse kiriye. Navçe Hewreman. Baڵێ. Li Hewramana text yan ya li hûn? Hewramanê na text dirîse Li kiriye. Hewremanî text. Baڵێ. Tişmiştê wiha li Hewremanî text yanî li aliyê Roşilat. Durustkin tên ji ber ku şiliye min kilaşe jê radibêjin yanî solê ku bi desta tê çêkirin bil ber xwe nekir wem hatin. Ev çi hal e? El Roşilatin Em bil başûr başûrî e. dengê me digihîje hevdû. Tu dikarî Vallahi. bêjî taybetmendiya vî Sînorê çi ye? Li vî rexê çend gund hene navê gunda çi ne hûn xizmê hevin nînin. Biçek ji min re baş kir. Ew aha belê ez bê. لێرە سێ گوند هەیە سێ گوندەکە یەکێکیان هانەگەڵمەی سەرەتاکە دەڕۆی پاشان ڕۆی کەیمنەی پێڵێن کەیمنە Belê. کە گۆرانی بێژێکمانەیە بە ناوی عوسمان کەیمنەوە یا حەمە حەسێن کەیمنەیەوە Osman Keymin'e gundevye. گوندەیەوەنە یا باش. بێرواسیشمانەیە لەوێ Başa. بێرواسمانەیە ئەتر ئەمە ئەم سنوورە بەڕاستی سنوورێکی وەکو بڵێ خۆڕسکە سنوورێکی سروشتیە دروستکراوە لە نێوان ڕۆژەڵات و باشوورە Ka pastar mastar tiştekî nînin. Boçi. نا نینە ئێرە ئاساییە خزم و شت دێ Hûn بەیەکەوە diçin û tenê diçin gundewan. باڵێ Asayî hûn باڵێ dikarin ئاسایی biçin. دێن و دەچین Ha ha. هیچ Çi مشکلێ müşkile نییە nîne? نینە باڵێ Yeta xizmet elwalî hene? باڵێ باڵێ Hene yani. نانکەم خزی خەڵکی ئەم دێی سەرەوەیە کە هانەگرمڵی پێڵێن خاڵەکانی باوکم هەمووی لەم سەرەوەن Tu anha bi soranî diştexilî bi daxivî yan bi hewramî. ئەوێ Nana tu anha bi mira. Li gel me bi soranî بە yan. سۆرانی دا Soranî. باڵێ Hewremanî biaxive. Ba. Heke ku hewremanî biaxive ez hiç tê nagêjim. Lewra piçek soraniya min da jî.
aslında soranı jî têna gîjin baş e. Ez derbasî başûr bibim. Ew qas bese ab vî hêsanî derbas bûm. Kab hewremanî ji min re çend gala bike çend tişta bêje û ez tê digîşim yan ne. Bi hewramî behsî ev derbike. بە هەورامی پێسە ناوچۆ هۆرامانی خێرامەیە ئالتەبۆش تاکەرمی خێر بێدی یاخوا سەر و چەما ئینە پەنەژ ماچە بیاری کە ناوچۆ هەورامانی ژماچە هەر هەورامان و باشووری ژماچە ئینەش پەنەژ ماچە ناوچە و ڕۆژەڵاتی و هەورامان و ئێرانی بەێ زۆر باشە gelek spas li piş mijî hûn dîmenên biyareyê dibînin ev derbeldeekî şûnekî dîrokiye û xweş e sürüşte yani ev demsal an hazûye darî çiçek didin ev der bi gûzê xwe navdarin temaşevanên êja em ê niha dakevin jêrê gera me ya nav biyarê û mintiqa hewremanê berdewam e gek refîq em biron فەرماوە با بلمی سەرۆکی با پێگەرە بلمی سەرۆک walî biçin کیلۆمەترە ملمی سەرۆکی یعنی 1000 متری باشه piçekî bimeşin چایخانەی ئەلبەت ئێرانی لێو لەگەڵی عێراقیشی لێ تێکەڵیمانەیە بە یەکەوە هیچ کێشەیەکمان بۆ دروست نابێ لورە بەێ بەڵێ فەرمو ez benî Temaşevanên êja li ser sînor ez dimeşim ez nêzîkî gundekî roşilat bim hane germile jî radibêjin. Hemal milê min ê rast ye ji ber ku asayişî tune peşmerge tune û ez ê derbasî wir bim hane germile wa soba wan jî du jê radibe ez bawerim ku xane bi rastî jî gelek germile ka em biçin hila li roşilat rewş û halê wan çi ye tiştekî pir acêbe sînor di jiyana me Kurda da û çi bêjim êş û azar e veqetîne gelek tiştin lê alvira gundekî heye ez û kek refîq fermû em biçin silavekî de newan ez îdê an hal roşilatim ev der İran e yani İran mamoste em nekevin ji çil û çiyayê İranê em hevraz dibin bêhna me girt gundê xane germila yê roşilat ez hatim kek refîq Ez li derî bidim. Malê فرمو kaka فرمو selam aleyküm. Hoş aleykum selam bexeyr ben. Ez biçim. Başın şkon. Bexeyr ben ser çav. Te çi hale? Bexeyr bey bexeyr bey. Navê te çi ye navê te? Torrej hava rojan hin. Aha. Rojalati. Ez Bakurim Bakur. Bakur bakur. Erêj Amedê ez hatim. Tu bexeyr- başî. Bexeyr ben ser çav. Ev der kê der ev der? Ama cige ejdamı bawa pirmer. İranê yan başûr ev der. İranê yan İran'e. İranê. Navê te Gafur. Gafur Muhammed Fatah. Serserê min. Piçek bir da were. Gafur Muhammed Fettah. Me sînor nîşanî wede me got derbasbûn ewqa hêsane tu li wir be mamo ez hatim bira ev re biyara ye we te hewremana başûr ev der jî hewremana roşilat e Ew jogwen mene ew joge. ew cihok Ew joge cihok Ben. ê tu li vir çi dikî mamo tu çawa kes û karê te kes nîne xanim û mindal خانمو من دار مريوانا ها إيرانا ew li merî wan tu مريوانا tenê li virî من تنام çawa tu sebra te tê xweş e ev der خوشه اگه خوش نبه گذران نکم tu çend salî mamê Gafur 80 سال heştê sal 80 سال ما Maşallah. Tabi navê sürüşlehan da heştê salcı merim amir dike, du salcı amir dike gelek baş e. Ez gelek xweşhal bûm. بخیر من سر شاو Zor دلا بخیر ben سر Dil شاو mukabilê Hoş bir yaxwa. Rast ve ne kek refik. بخیر ben Te ne tu jmera goraniyekî bêjî mam گورانی نه اجم نه Hiç والله nizanî. نه والله نه والله گورانی Ez ji ber ku dejdek bêje hez dikim Ne her valla. bêjim. Qet tu nikar jmera kilamekî bêjin li vira ji kilaman re dibêjin goranî. Baş e mam فرمون مالا و چای تان Destê دوفم te diramusum zor spas divê fermo vê malê em çayekî bidine we xwedeş te razî be خوش zarê wî û xanima wî li merîwanê ne ew bixwe jî li vira li ser sînor manzarayek wî zor xweş e şwa kêfawî baş e xatirê te ساوکم zor بخیر ben سر شاو sabî Hoş sabî ve xatirê yaxwa. te bimnet xweşî fermo kek refîq خوش بی li hewreman ez li mêvanê mala kek necîbim û du tiştê hewreman hene yê xwarin weke navdar min gotibû yek gûz yek şî dibêjin nanê hewreman ez hatime komekî jinên hewremanî var û niştine ev cilûbergê xwe hewremanî nan lê dixin merheba ji we re
بخير سر ڕێز و سلااف هەم باشن سلامەت ئینشەڵڵا بخير بني زۆر زۆر سپاس ماوێتە چێ خواکی سەبری سەبریە بەڵێ، سەبریە بەڵێ بەێ ناوێ خوا من سەبریە ئەv نانێ حەورەمانێت لە هەر ماڵێکی لە برە نانێ حەورەمانی چێتکن یعنی چاوان بێژن لە موشێ لە ئاگریێ لە بیتلیسێ لە ئامەدێ ژنێ مە تەندورێ vê dixin û nan çêtkin li viraj nanê hewremanî jê radibêjin nanekî gelekî teneke xwa sebrê çi xisûsiyetekî nanê hewremanî heye والله نانی هۆرامی زۆر خۆشە چیکە زۆر تامێکی خۆشە؟ خۆشتری هەیە ئێستێمە زیاتر بە داریش دەیکەین ها ها بەدار تامێکی خۆشتری هەیە li cema li serhedên nan li ser sergîn tê çêkirin û li virajî dibêj ber ku dar dibinî de dişxulin ser wî av vî rengî nanê saciyê gelekî zirav e birev bikele ez ê tama wî jî binêrin baş e her malekî vî nanê çê dikin بەڵێ ئێستا زیاتر یعنی بە غازەیکەن بەس من زیاتر بە دارێکم حەزم لە دارەکەیە hûn sürüşta vira dizanin yanî darê guza wekî dinê curre dar hene anîne ji xwe re divê heywana xwe da kom kirine ewa serê te çiye xwe sebriye eva çiye jere ئەمە کڵاوە kilav e بەڵێ kilavê jina ye بەڵێ ka wî nanê dikarî bidî min belê û pir pir tenike yanî weke pelê ji xarê ew ha ez wiha nîşanî we bidim bi vî rengî hûn çi xwarin çêtkin xwardinê we yê taybet yê hewreman çi ye وەڵا بەزستانان دۆینە و شێلم و ئیتر دۆڵمە و ئەو شتانە دروستەکەین erê زیاتر ئێستا هێن کەلانە دروستەکەین و اینجا کولێرەی گوێز و پێڵێن بە سۆرانیڵێن کولێرەی گوێز Kilewrê gûz Ah. em dibêjin patîla ew dibê kilewre zimanê yanî çi yanî kilor kilorê gûz û kilorê pîvaz hûn ê bo me çêkin بەستە kilorê gûz û kilorê Bes, pîvaz yê bo me çêkin Hewreman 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 ciyê hewa radilan Temaşevanên hêja hekek hûn bêjin ji min bipirsin bêguman hûn ê ji min bipirsin ji ber ku bername ez pêşkeş dikim ez digerim ez dipirsim ez dibînim çikî hewremanê navdar e hûn piş min darekî dibînin hûn gelek dara dibînin heta ana gelîkî de me heta çavê min diqeşirin hemî darin ev darê çinin hemû darê guzan e yanî hewremana lûhonî ku jê re tê gotin navê xwe ji gundekî digire lewre hewremana roşilat jê re dibêjin hewremana text ev der jî ew der jî her gund warek jî bi guzê xwe navdarin ji ber ku niha îdî destpêka biharê hê dara çiçek jî ve nekiriye lê ew guzê ku li vira tê hilberandin ji Iraqê ji hemû gund û bajarên başûr bi taybet ev guzê vira tên şandin xelk dixwe guzekî navdar e di jiyana wan a rojane ya xwarin û şîranî de jî tekke xwarina serkeftî guzê hinek dibên güîz ez dibêm guzê hewremanê gelek navdar Temaşevanên hêja ez li hewremanim ev der ciyekî çiyayî li ser sînorê roşilat û başûr e li vira take karekî heye min nav bajêr jî nîşanî we da li vira jî hûn dibînin gelek qatir hene qasî ku 10-15 hev qatir û hin kes hene li vira bar dikin ev kêne ev kolberê ku em di nûçeya da dibînin dema ku dixwazin ji ser sînor tiştekî derbasî valî bikin yan walî bikin rastî êrişên pastarên İranê tenî gelek cara tên kuştin û birîndar dibin aşî tê da dibînin ev karsazı bira qewet be ji wera çawan başin selametê inşallah navê te çi ye mama ساڵان خەڵکی تەوێڵم ka baş em him bimeşin ئەمەش وڵاخەکانمانە ئەمەی شوکارمانە ئێمە بارانە بینە میلەمەرزی خۆمان خاکی خۆمان belê لەوێ کۆڵبەری ئێرانی دەیبا بۆ ئەودی baş e em ê sohbet bikin yanî li vir deriyê dihatê ji bo hewremanê ji bo hejmarekî zêde hewremanî yanî herkes vî karê dike ev kolberin ku nebe ji ber ku li ser sînorin karê wan dike mama hûn çi kar dikin وڵا کاری وڵاغداری دەکەم و مەسەلەن ئیشی تر دەبێ ئیشی تر هەبێ دەیکەم مەسەلەن کرێکاری هەبێ دەیکەم مەسەلەن حماڵی هەبێ دەیکەم
Merhaba bra. شانازی دەکەن بە ئیشەکەمانەوە بله چند مانگی چند لira kazanç وڵا مانکی نییە مەسەن ئێستا و قاتری دەبیتە میلەمەرزی خۆمان سم خاچی عراق کۆڵی مەسەن 100,000 تمەن zahmet ne beverda be val berahan tişta bar kirine az merak dikim ku çi bar kirine ئەمە لیباسە بەڵێ. مەسە قماشی هندیە xwarin jî hûn dibin tînin xwarin خواردنی سەگ و پشیلەی دەڕوات ha ha سەگ و پشیلێ ئەوە Kumaşın, Cıgarayı da ruat. libasın, kirasın, ahri, pevisiz, jana rojana, Cıgarayı. birangi bardıkın bevra zahmet ne be. جگەرەی دەڕوات Karaki zahmet evkar, ناڕەحەتە rahate, زۆر ناڕەحەتە zor ne rahate. وڵای ڕەحەت نییە Metrsiya kuştuni heye, مەترسی birindar تەقەکردن مەترسی تەقەکردن هەیە مەسترسی گرتن هەیە مەترسی وڵاخکەوتن هەیە مەترسی مەسەەن دەبێ بوەستی بە دیار بارەکەەوە Ja tuzani çandaki kadim ya dengbêja vira heye, gorani bêjiya vira heye. بەڵە Kad گۆرانی deng xweşek me vadanîne, kurtekî ji me re tiştî. خۆم گۆرانی دەڵم Tu bixwedile goranî dilim, yanî dibêjim. Yani ez hatime sînorê roşilat mi dengbêjerekî qefilan diye ew dibêjin goranî 5. Ka kerem bike ji dengê xwe ji me re goraniyekî bêje. Bira dengê te yê bigîje Amedê, Celemêrgê, Muşê, Agirê, her deverê Avrupayê. Temaşevanê nêja li hewremanê li hewremana Lihonî yan jî Lihonî bi dengbêjekî re me ku pişê ew ye sereke kol beriye fermo ez binî. دنکەوتن کەی بەفری سەرکیوان گرتی دنکەوتن کەی بەفری سەرکیوان گرتی جوالەکەی عالم وەیڕۆ یاری خۆم بردی جوالەکەی عالم وەیڕۆ یاری خۆم بردی دەردڵ لە ماڵیم وەیڕۆ بازەکەی ڕاوی دەردڵ لە ماڵێم وەیڕۆ بازەکەی ڕاوی مەگرێ ڕەمەزالی دەیدەی زەردەڵگێڕاوی مەگرێ ڕەمەزالی وەیڕۆ زەردەڵگێڕاوی جووتە چاوی Temaşevanê nêja yek tiştek jî heye ku hewreman gelek pê giring e. Mevlana Xalidê Şarezorî we navê wî bihîstiye. Yek ji alim û wejekarê Kurd em dikarin bêjin, yek ji damezrînerê terîqeta Naxşibendiyê. Ji ber ku ew ji Şarezorê ye. Şarezor jî heremeke ku li Helepçê, Silêmanê û di mintiqa Hewreman da jêra tê gotin ji ber ku ew li vir e terîqet jî bi wê dest pê kiriye. Ev der Hewreman bûye navendekî em bêjin terîqeta Naxşibendiye li vir medreseke ku jêra dibêjin xanaqeyê biyare anha li her derên dinyayê û Tirkiye kesên Naxşibendî tên ziyaret li vira dikin. Her wiha dîsa li vira terîqeta yanî feqên terîqeta Naxşibendiyên tên îbadetê xwe dikin û zikrê xwe dikin. Namê derbasê hûn dur bin ji nêz ve min nas bikin. Xanaqeyê biyare yan jî medreseyê biyare ku jêra tê gotin û ji bo Kurdên Naxşibendî ji bo Müslümanên Naxşibendî zor giring e. Ez anha di hindirê medreseyê de me yekem avakar û damezrînerê vî xaneqê yanî vî medresê hanê ku jêra dibêjin Şeyh Umerê biyare qebra wî û hin şêxêdinên û kesûkarên Şeyh Umer di vir da medfûnin şexekî gelekî gewre û mezûm bûye li gor agahiyê mel li بدست خست لگل وی همال ملمن راسته هون قصایک تبینن که چلیک او قصه دور داجی هید سردم من بیشن سلطان عبدالمجید یعنی demek ki galakside he serdem Osmaniye İstanbul'e ruhi Hazreti Resulullah Aleyhisselatü Vesselam anine unhat verdaya da sandık edaya bu geçtiyarın ku tem viraj gelek cihatteni o ruhi Hazreti Resulullah şi ziyaret kınan beşin ev ciye ki gelek ki giringe. Hayya ala salat